Ev dema hemû çaxê we bê xêr û xweşî bên temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM. Em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê dibêje zarokên bê dê wek çiyayên bê rê. Gelo wateya vê gotinê çi ye? Ji xwe niha em li pazara Dirbêsiyê ne, em ji welatiyê xwe nas bikin ka wateya vê gotinê çi dibêjin. Merheba. Serçavê me hela wela wela. Çavê baş? Baş in sağ çavê. Saxbê gelek spas. Em karin te nas bikin. Aras ji Dirbêsiyê me. Ser sera ser çava birayê Aras tu çi karî dikî? Xwedê li ber mehela asmanê me. Erê tu çavê baş? Xwedê elhamdulillah baş e carna yî carna tu neyî îdare yî. Aras gotinek pêşiya heye dibêje zarokên bê dê wek çiyayê bê rê. Mana vê gotinê dikare ji me bêje. Zarokê bê dê wek çiyayê bê rê yanî ew te siwal da me û te cewab jî dayî me. Zarokê bê dê wek çiyayê bê rê yî. Yanî zarok dê Îhtîmamê pê nekî terbiyetê nedî çawa berdî wilo der. Yanî îro ro zarok giş bi dê ne. Zarokê dê çawa dibin yanî? Zarokê gi bê dê bê tu çay berdê wilo yê bê misteqbelê. Çiyakê gi bê rê bê tu çawa bê rê yî tu çawa derdikevî derkeve ev jî wilo yî. Te gelekî spas dikin saet xweş be. Ser çavê me hele walla ser çavê. Sağ ol. Merhaba. Ser çava. Çavê baş? Sağ ol, spas. Em karin te nas bikin? Fesîhê Şêx Dawûd ji Dirbêsiyê me ez. Ser sira ser çava. Birayê Fesîh gotinek beşiya heye. Dibêje zarokên bê dê wek çiyayê bê rê. Mana vê gotinê çi ye? Ê zarokê bê dê wek çiyayê bê rê. Gava îro ro yanî wek pezê bê şivan in. Şivan gava tin nebe pez herkê berê xwe cîkî vedike. Te nas kir û divê îro ro dê Muhim e terbiya zaroka de, zaroka perwerde bike, çî bike, dibistan hebe, herin dibistanê ew zarok yanî çi hobiya wî hebe, hiwayeta wî hebe wê pêş bixîne. Îro ro meselen gelek va xortê me, zarokê me derketin Ewropa. Tu dibînî do pêr min bîst ku keçikek ji Kobanê tew Derket pîlot teyar li Teksas li Emerîka te nas kir. Mecal çêbû her kes hobiya xwe ji xwe re bi cî anî. Li vê de di berê de dema rejîmê de çîkê de tiştekî mecal nedan me. Nediştin milet pêş bikeve, nediştin perwerde te dikir çî dikir pêşiya te astengî çêdibû nediştin tu pêşkeve. Ev dest karim vê bêjim. Wê saet xweş bê gelekî spas. Ser çava al. Sağ ol. Merhaba. Ya ehla wesehla ser çava. Çavê baş î? Wella tu sax bi elhemdullah Xwedê ji te razî be. Sax be em karin te nas bikin. Navê min Ebdilxenî Omer e. Ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Ser sera ser çava birayê Ebdilxenî gotinek me pêşiya heye. Dibêje zarokên bê dê wek çiyayê bê rê. Mana vê gotinê çi ye? Ê bi Xwedê zarokê bê dê wek çiyayê bê rê. Wek yanî çawa ji te re bêjim yanî dê wek bê medreseyê. Aha eh. Ê ev bû saet xweş bê te gelkî spas dikin. Ser çava alo sale ser çavê me. Ser serê. Guhdarê me li vê derê gerra min dawî bû bi gotina ku me ji hazir kiribû ji bo îro gotina digo zarokên bê dê wek çiyayê bê rê. Wateya vê gotinê ew ê belî yê xuya yê dibêje ew çiyayê geheyê yan jî zarokên bê dê bin wekî çiyayê bê av bin, çiyayê bê av ji xwe jiyan lê nabe. Li vê derê me xatirê xwe em ê ji we bixwazin heta xelekek din bimîn di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.